Nizanim hîn di bîra we de maye yan na, destpêka meha Adara îsal yanî meha sêyem min ji we re behsa nûçeyeke xeniqîna xelkê me kiribû li Lîbya. Nûçeya xeniqîna belemeke koçberên ji Rojavayê Kurdistanê bûn di navbera Lîbya û Îtalya de roja sê meha siyan îsal belemeke koçberan bin av bûbû. Tê de 17 kes xeniqîbûn, 10 kes ji Kobanê bûn, sê jin jî ji Efrînê bûn. Çima behsa vê bûyerê dikim ji we re? Ji ber ku kesên ji binavbûnê rizgar bûne hîn li Lîbya ne, di rewşeke xerab de dijîn, nikarin ji wir derkevin. Mistefa Ehmed ku bi navê Serdar tê naskirin, di wê belemê de bûye. Ji Rûdawê re got ew niha li bajarê Benxazî yê Lîbya ne, rewşa wan gelekî xerab e. Dixwazin vegerin Başûrê Kurdistanê lê mora derketinê li pasaportên wan naxînin. Ji ber wê yekê jî ew nikarin derkevin. Serdar got ji Rûdawê re dibêje, piştî binavbûna belemê kurek ji wî re çêbûye, ew nikare pasaportê ji kurê xwe re jî derxîne. Di nava qurbaniyên belemê de birayê wî hebû, birayê wî xeniqî. Niha Serdar tevî malbata xwe û malbata birayê xwe yê ku xeniqî bû li Lîbya asê mane û dixwazin werin Herêma Kurdistanê. Ez birê rehmetgerim ê şeş kesan hîva sisey mangê sisiyan 2023 wê wextê we ser me xeber da em va malbatanin em ji Kembûtê piştî rehmetî bûn wê hîvê em hatine Tobrixê li Tobrixê piştî wê zarokekî min çêbû. Ev zarokekî min jî çêbû. Piştî zarokê min çêbû emrê xwe 15 roj bûn. Em derxistine avê gotin rihle sedî sed em derxistin. Em 19 mangê şeşan, 19 mangê hêvî şeşan em derketin em derketin Pênc şeş rojan em nav avê de man me îstîxasa xwest wê derê em pir ecz bûn, pir zehmetî dî ew bû. Gotê pêş de werin kesî jî re negot cerafa efile û ew wana tiştek nebû. Em ezibîn xefr sewahilê Lîbî hat piştî pênc rojan em du rojan jî kaşî mîna kirin. Em li wê derê jî çar pênc rojan em cem wan man. Em li cem wan man û gotin herin em ê cewazê we ji we re bişînin neşandin. Mangek û 10 roja bes cewazê me cem xwe girtin. Îcarê em dixwazin vegerin em nika vegerin. Xizmê Korocî tune. Taban ez berê jî li Hewlêrê ez heşt salan ez lace bûm. Îqama min e laciya bû. Malbata min jî hemû li wê derê ne. Wan nikarin vegerin, zehmetî ye wellahî. Eger xêr eger xêrek tiştek ji we derdikeve, destê we derdikeve em spasiya we dikin. Xwedê ji we razî bin mala we ava. Em sê mane jî ser mala xelkê ne. Ew bi xwe ji vir ji Herêma Kurdistanê çûne ew kesên ku li wê derê asê bûne û daxwaza wan ew e, hêviya wan ew e ku hinek dezgehên xêrxwaziyê yan jî hikûmeta Herêma Kurdistanê bi wan re bibe alîkar wan vegerînin vê derê, vegerîne Başûrê Kurdistanê.